Zêdetir em ê ser rewşa nûkeya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî rêkên çareseriyê ku li Başûrê Kurdistanê jî bi rêka peywendiyan û civînan jî gel Serok Barzanî hatine behskirin genekî ve ez ê gel Doktor Ridwan Badînî akademîsyen ku dê gel me de bite ez ê behs kim. Doktor tu gelek gelek bi xêr hatî. Gelek gelek spas. Dê welê hatiye mirov kesê dibêje spêde baş jî başî nemaye. Yanî ev em behsa rewşa agirbestê dikîn şer bête rawestandin şivêdî Tirkiyê jî hêriş kirîne. Heta navenda Qamişlo û DAIŞ'a jî motorsikl teqandîne û vê spêdê jî hêrişa tîne têkbirin û DAIŞ'ê jî hewl daye çekdarên hevalên xwe ji zîndana Sînaê derixînin. Ev e çi digehîne taybetî jî di vê rewşê de? Ev komelek li Rûdaw in, mueşerat in, çi dibêjin, nîşaneyê wê yekê dike ku aloziyek yekcar zor, yanî ne ji do di ne ji pêr di, Ji mêj de lê anha ji her wextê bêtir gur bûye. Teqiye. Teqiyaye. Îja mixabin encamê wê jî gelek gelek wişk in û yanî çi dibêjin nayên qebûlkirin. Encamê van hemû hêrîşan li ser Kurdê Rojava ji her wextê xerabtir in. Yanî hemû ew teqrîben yek li ser sisiya ji erdê Sûriye di destê Kurda de bû. Di destê Hesedê de bû. Anha mane ew navçe yanî ne hemû navçe Kurdî jî. Zor yanî nizam belkî 10 sedî ji wan ew ew mesaheta berê kêmtir maye destê wan de. Ji ser ser hemû ev ev wek bêje van bûyeran de jî tiştê ku do şev îro qewimî li Qamişlo dronê Tirkiye û Navçî xwe teqandina terorîstin nav xwe ne me re nizanîna. Evana hemû yanî giştik nîşana wê tiştê didin wekî bi rastî kêşa me li ji her wextê aloztir bûye û pêwîstî heye bi alîkarî û wek dibêje destkariya hemû Kurdê wek dibêje peywendîdar li her çar parçeyê Kurdistanê. Tu nabînî eve jî hewleke dîsa rêkxweş kir. Çikî Hesedê li destpêkê ev metirsiya bi hezkiriye. Dibêjit ev rewşa di berjandiya rêkxistina DAIŞ'ê xwe rêkxistina wan jî de heye. Ji aliyekî ve em xwe jî dizanîn. Esas û bineretê ev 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 kesayetiyên nûke Şamê bi rêve dibin çawa bûye û xwe guhertîne. Tirkiye jî em dizanîn gelek harîkarî dabî DAIŞ'ê. Çi bi nihênî çi jî bi eşkera. Nûke her du aliyê hewl din DAIŞ vegerit. Tu nabînî wisa ye? 100% waye. Bo çi di berjewendiya kê de? Planê wan ê veşirtî, planê wan ê tarî, planê wan ê ku wek bêje nehênî bû, ana ji her wextê bêtir eşkere bûye. Eşkere no ke. Û danûstandina wan yanê bi bi hemahengî, bi hemahengiyê dikin. Yanê Tirkiye bi car carna berê meselen digot rewşa Sûriye welatekî serbixwe ye, nizam em destwerdanê nakin, nezan çi, ew hemû ne rast bû. Anha hat fehmkirin wekî hemû anîna şer e, xistina rejîma Baas, rejîma Esed hemû wek dibêje karekî navnetewî bû lê para Tirkiye tê de herî mezin bû. Yani ewan bi hemahengî li gel Îsraîl û li gel welatê dîtir û li gel Amerîka jî. Yani tiştekî gelkî seyr û nayê fehmkirin wekî ew kesê wek te amaje pê kir. Ehmed Ebû Mihemed Colanî ki navê bû yani Ehmed Şera ew kesê ê ku bi Amerîka 10 milyon dolar didan ji bona malumata wergirin ser şûnê wî cê wî wek bêje ana wî anî wan bi xwe anî wan bi xwe jî kir serokê Sûriye. Heta navê wî jî lîsta tîrorê jî nayne derê. Na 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 yani neanî derê bes wek xwe dikin. Yani planekî bi rastî yekcar Mueqed e. Zor, zor. Bo, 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 bo kê ev e tête kirin? Ji ber çi ev e tête kirin yanî? Hemî dijî Kurda yanî em wisa bêjin yan jî bi rastî jî plan û planên mezintir yên dîsa tersîma hidûda yan jî dîsa jî avakirina çendîn welatê dî bi ser hisêba hindek welatê dî bi ser hisêba Kurda tête kirin. Ji me jî dibêjin gelek welat ana li dû planekê mezin in, guhertina Rojava bi awakî giştî, Rojava, Rojhilata Navîn ve giştî e û ji nav wan jî dibêjin Xwedê giravê para Kurda jî tê de wek bêje bi welatekî serbixwe çêbibe. Lê eva hanê giştik heta her cêr pirsiyê de ne. Kes nikare bêje wê para Kurda ji ber Kurd bi xwe ne beşdar in di nav van giftugoyan de, di nav van wek bêje axaftinan de. Ji ber wilo metirsî gelek zor e. Ana gor wek me re fêm dike Destê Tirkiye para mezin ji vê planê ku tê kirin li Sûriye û li Rojavayê Kurdistanê. Dîrekt û Tirk jî ve naşêrin. Tirk bi awakî vekirî dibêjin em qebûl nakin evaya wek bêje perçekî ji wek bêje emna me yê netewî ji asayîşa netewî têk dişkê. Pêwîst e em hazir bin amade û bayan dikin derkevin silah xwe çek û silah xwe teslîm bikin. Evan bûyî nema çikê wek dibêje veşartê. Eşkere ye. Di van aloziya de axiftinên Donald Trumpê Serokê Emrîkayê tu çawa dibînî? Yanî ji aliyekî ve dibêjit Kurd hevpeymanên me ne divêt em parêzin, ji aliyekî jî ve dibêjit êdî erkê Hesedê bo nimûne hêzên Kurdî li beramberî şerkirina dijî DAIŞ'ê ne we û DAIŞ jî aktîv lê têt. Kak Civan. Erê nizanim tu çawa tê digihî? Ev lîska hanê ji berê de hebû. Bes bi vî hawê wilo bê şerm, bê wek derê heya, bê Wilo eşkere vekirî got hinka bi kar bîne û nêviyê rê de dev ji wan berde. A xwe bi wan bike û dîsê bihêle li cihê wan tiştê wan çênebûye. Yanî di siyaseta diwelî de ev nimûnene nadir in, nimûnene zor dogmen in. Amerîka got heta heta niha jî îsal jî 2026 jî dîs 130 milyon dolar da Hesedê. Yanî ji wan veqetan dibû nizam wergirtin wernegirtin ev hayem jê tune. Wekî tê gotin du mahê karî karî. Yanî tu kesek bawer nake wan bi xwe hesede yanî beşdarî kirin di xurtkirina wan de em nabêjin di çêkirina wan de di xurtkirina wan de di pêşkewtina wan de di şerê wan de dijî DAIŞ ew bi kar anî jî yanî bi hemû awî. Bi kar anîn ji bona ku bimînin li Sûriye û wan planê ku ew dixwestin cî bi cî bikin û ji îro ana navê çi Trump dibêje ji bo xwe kar kirin, wan ji bo xwe kar kirin û gelek derfet li ber destê wan hebû petrol û xaz û serwet û samana di Sûriye di destê wan de bû. Yanî eşkere dibêje wek hawê ne ew bûn êg ew çêkirine. Ne ew bûn ê ku li dû wan bûn, li pey wan bûn û piştgiriya wan kirin ji bona bigihên vê qonaxê. Û ev xerabiyê jî ana dibin, ew jî dîsê jî bi destê wan tê kirin û bi planên paralel, planên yanî wek bêjê muwazî ew ana îja li gel Tirkiye û li gel Îsraîlê plana dawî, lihevkirina dawî a ku li Parîsê çêbû eşkere bû. Wekî ew huzûra Şeybanî ew planê wê rûniştinê gişti guhert û nav xwe di Sûriye perçe kirin. Hinek ji wan bibin Tirkî û hinek ji wan bibin Îsraîlî. Em bîne ser babetê Başûrê Kurdistanê bi taybetî jî serkirdatiyê û Serok Barzanî. Yanî berdewam di peywendiyê de digel berpirsên Şamê û yên welatan jî ji bo ku seqamgîrî welatî parastî bin. Yanî dima yek peywendî jî digel Ehmed Şer'ê Serokê Sûriyê hebî. Ev rûke jî dê digel Papayê Vatîkanê û digel berpirsên bilind ên Îtalyê jî yek ji babetên giring rewşa nûkeya Rojavayê Kurdistanê û parastina Rojavayê Kurdistanê bit. Serok Barzanî bo Rojavayê Kurdistanê şê çi biket? Ew ewa ewa ji dest hatî çi texsîrî hatiye kirin hindî eva eva nûke me dîtî? Zanê tiştê wehîd ê ê wek bêjê dilxweşkar di vê di vê rojê de di vê qonaxê de ê ku hinekî dilê me ro xweş dike û hêviya me ro çêdike wekî ku em ê bê destvala bê encam dernekevin ji vê memehanê. Eva ew hizûra cenabê serok e û piştgirtiya wî ne dudilî bê dudilî a Rojavayê Kurdistanê wek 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 başûr lê nare. Yani ana çûn û hatinê wî, dan û sendinê wî, telîfonê wî û heta wek bêjî daxuyaniyên wî bi awakî zelal û eşkere ev perçeyê Kurdistanê û hewl dide bi wan kesê peywendîdar de, ew kesê xwedî hêz û xwedî wek bêjê Destê wan di van planan de heye. Hewl didê wek bêjê tesîra wan kargeriya wan kêm bike. Doktor ez hez kim zêdetir ser vê serdanê birawestim û bi giştî jî rewşa Rojavayê Kurdistanê çimkî ew beşeke ji vê serdana girîng û bi taybetî jî di vî demî de. Doktor êdî Serok Barzanî her dem li ser hêlê bûye ji bo çareserkirina pirsan çi li vê navçeyê çi li her navçeyeke dî bi taybetî jî Rojhilata Naverast ev rûke jî em bînîn bi germî serxet in ji bo Rojavayê Kurdistanê. Heta çi rade ev piştgîrîkirina nêvdewletî ya giring e ku zî jî dest pê kiriye. Yanî nehatiye gîrokirin bo demekê dî heta rewş aloztir lê bêt. Her zî ev seredana dest pê kiriye. Aliyê nêvdewletî bi taybetî jî em behsa Îtalyê weke hevpeymanên bi taybetî jî şerê dijî DAIŞ'ê digel pêşmergeyan bûyîne û Papayê Vatîkanê dêşin ji bo vê rewşê digel Serok Barzanî çi bikin? Gelek tişt hene ku karin wek hêzê bistînin ji vê serdana cenabê Serok. Hebûna wî, huzûra wî wek dibêje. Danîna ser masê bi hemû wan kesê peywendîdar ê ku danûstandinê bi wan dike, eva bi xwe nîşana nîşana wê yekê wekî ku kêşa Kurd li ser asta nêvnetewî wek dibêjî wê wê geşekê geşekpêdanekê bibîne, kêmanî ji wan alozî û zehmetiyê xwe wê hinekî bijî derkeve. Cenabê Serok ne cara yekê ye û ne yanî Xwedê emrî dirêj bike baweriya min de bo hemû Kurdan hêvî û omîd e. Got ev wek dawê rewşa xirab, rewşa zor, qurs û zehmet a ku Kurdê Rojava tê de ne bi kêmanî bi alîkariya wan nasî wî, peywendiyê wî, dan û sendinê wî got kêmekî bijî baş bike. Kêmek bi wek ew wek terefekî bi xwedî hêz bi wek bêje ji piraniya wan endamê bêje ji welatên pêşketî naskiriye hatî naskirin xwedî û ji hemû re hatî naskirin wekî kesekî nûnerê Kurda merceiya Kurdayî reqem yek jimare yek. Îja eva hanê hêviya me gelek tê de heye û di wextekî guncaw de çûye. Heta çi rade giring e aliyê nêvdewletî jî. Û Amerîka serê hevpeymana nêvdewletî ya dijî DAIŞ'ê de hest pê yekê biçe têkçûna rewşa Kurdan Sûriyê de vê pêkhateya giring a wî welatî têkçûna rewşa Sûriyê bi giştî ye û têkçûna rewşa Rojhilata Naverasta giştî ye ku DAIŞ aktîv dibit ku hest bi metirsiya bikin êdî bi cidî li vê rewşê bi rawestin çareser bikin. Kak Civan, ême gava ge meseln gavekê pêş didirin, gava hêza me dibe kargeriya wî xurtir dibe, mestir dibe, baştir dibe. Gava hin encam wek bi dest dikevin, yekser kesê dîtir ê beramber me, ew dijî me, terorîst, ewana ranewestin. Ranawestin û ew jî karê xwe berdewam dikin. Ew jî hêza xwe yê veşartî û a dizî û eşkere gişî tev hevdû dikin. Yanî kê bawer dikir berî mehkê ku ev tiştana bibin mesen li Rojava. Yek li ser sisiya ji hemû navçî mesaheta Sûrî destê Kurdan hemû petrol, hemû neft, hemû gaz, hemû serwet û saman, av, pambo, genim, hemû zîraet, hemû tiştê yanî dibêjin selel xîzaiyê ji Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê. Ewana giştik destê Kurda de bûn û kê bawer dike di bi wê siretê bi wê zûbûnê hemû ji dest wan derkevin. Hinek hebûn çavnebarî dikirin, hinek hebûn nedixwestin ku ev rewş berdewam be û ew jî xwanê bûne. Îca ew rewşa a giştî a îslamê ya tundrew a ku bi navê DAIŞ dîse berê niha berî di 2014 de Kobanê û qehremaniya berxwedana Kurdan wê çaxê hat naskirin ji hemû dinyayê re, ew jî ranezane. Mezintirîn zindana a ku DAIŞ'î tê de bûn li Holê û li Reqayê û li cînê dê, ewana ana nema vegiran cê xwe. Yani ana hatin ser hukum ew. Yani Dostên xwe jî yê berdin û her desthilat destê wan nade. Ev zanî xwe dê rewş berevkî ve çitliya şemiyê xweştir ew e doktor. Kurd hemî yek im, dirûşmên yek e yek e, gelê Kurd yek e. Yanî ev Kurd hemî vê bilind kir. Vêca girêdayê vê mijarê jî bi taybetî ji dê me babetekê dî hebe. Ez gelek spasiya te dikim doktor Ridwan Badînî ku te ev rûket gel me dabî. Pêviya wê yekê rewş baştir bi, rewşên baştir de em gotûbêjan li ser çarnivîsa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û li hemî cîhanê jî bikîn. Gelek spas bo te. Gelek spas bo te. Her bijî doktor. Spas.